Çalakiya konê nobeta ji bo piştgiriya berxwedana Kobanê ku li gundê Ziyareta Birecikê hatiye vekirin, di roja şeşemîn de vekirina konek nû li gundê Aşmê dewam kir. Hezaran kesên ku ji Amed, Wan, Edene, Şirnex, Silopî, Cizîr, Serêkaniyê, Wêranşar, Qoser û Nûsêbînê çûn cihê çalakiyê heya serê sibê nobet girtin. Şevê din li ser sinûr bi munasebeta salvegera berxwedana çardehê Tîrmehê ji aliyê Komeleya 78an ve bernama bîranînê hat lidarxistin. Parlamentera HDP'a Şirnexê Selma Irmak Di bernama bîranînê de axivî û banga xwedî li derketina Rojava kir. Piştî bernama bîranînê, ciwanan ji konê navendê ber bi konê li gundê Aşmê vatibû vedan, meşa meşalayî li dar xist û fîşekên hewayî teqandin. Di dema meşê de şervanên YPG'ê ji bi gulan çalakvan silav kirin. Girseya meşa gundê Aşmê têlên sinor rakirin, agir berdan têlên ser sinor. Piştre girseyê têl perçiqandin û ber bi endamên YPG û YPJ'ê ve beziyan û gihiştin wan. Endamên YPG û YPJ'ê jî bi gulan gel pêşwazî kirin û birin cem xwe. Piştî girse derbasî Rojava bû, fermandarê YPG Hakî Kobanî anî ziman ku ev piştgirî moralek mezin dide wan û ev piştgirî dê dijminê têk bibe û got, Bila hemû Kurd bizanibe ku ger Kobanî bikeve dê gelê herêmê bikevin. Ji ber vê yekê jî divê yekitiya netewî bê avakirin. Ê berê di siyaseta dijmin de hişyar bûye û wê her tim wekî ku hîro em nêrê xwe bi rîskekî pir mezin xwe li sînor re qelibandî. Bangaweziya me li hemû ciwanan, hemû ji kurdên heft salî hetanî 70 salî ku li hemberî vê siyasetê rabin. Çi ku hîro di şexsê Kobanê de ya jî Rojavayê Kurdistanê de Ne tenê Kobanê ya jî em bêjin Rojavayê Kurdistanê tê qestkirine. Hemû Kurd û hemû îrada Kurd tê qestkirine. Ji bo wî jî êrişekî li ser vê derê ya jî têkçînekî li vê derê têkçîna hemû Kurdan e û serkeftina li vê derê serkeftina hemû Kurdan e. Yeketiya Kurd binkeftina dijmin îfade dike. Li ser vî esasî em jî ji gelê xwe re ispas dikin ku Ne tenê bi hestê xwe, bi îrada xwe jî, bi fîzîkê xwe jî vayê bi gelê Rojava re dibe yek e û li hemberî dinyayê bira viya jî bê zanîn ku gelê Kurd ti carî hevdi bernade. Endama YPJ'ê Amara Efrîn jî da zanîn ku ji bo banga seferberiyê bersiva herî biwatedar bêwatekirina têlan e û got, Divê Bakur û Rojava di ruh û beden de bibin yek. Jî milî hêstî me de yanî ez nizam ez çi milî de bêjim. Rastî jî demê deng em dengî wa dibîsin demê em wana dibînin rastî jî şiûrekî pir cuda yanî em digirin miletê xwe em zanin miletê me yanî rastî jî li dû me ye yanî piştgirî didê me. Yanî rastî jî demê niha em bi rê ve dihatin yanî min heynî me hevala got em hûn li wî milî bûn dengê we dihat me yanî bi rastî ez pê hesiyam ki ez yanî bi qîr bikim ez xwe tevlî we bikim ki ez zanibim rastî jî miletekî haqasa hêja û haqas miletekî şêrîn e. Li ser navê 300 welatiyan, welatiyê bi navê Ehmed Lale axivî û anî ziman ku ji bo bersivê bidin banga seferberiyê bi ruhê çardehê Tîrmeyê tevlî YPG û YPJ'ê bûne û anî ziman ku Ew nikarin temaşeyê êrişên li hember Kobanê pêk tên bibin û banga bersivdana seferberiyê li Kurdan kir.